Ez Zêrevan Cehfer im, xelkê komalgeha Adarê me. Ev şoleyê bab û bapîrêd me ne bo me mayne û nêzîk 15 sal ez vî şolî dikem û ez li babê xwe bapîrêd xwe yê fêr bûyîn. Heta mirinê jî şela dê her berdewam bîn û her xizmeta xelkî dikin bo vî şolî û ev şole jiyana me li ser xanikin û mixilin û tîrokin û sêlin û selkêd nanîne û tiştê tosane û em fir û çê dikin û hazir dikin û kene siyarê dibeyne gunda rexê Zaxo û Batîfa heta digehte berwariya Zivrit û rexê Çemankê û Amêdiyê û hemî erda em çîn. Me li mal cih nîne bû mekîne em birîn me heval heye li wêrê harî me dike em birîn û qiyas dikin bes em tîne mal şolê bes qalibê serî em li wêrê dibirîn. Em wekî dîtîne malê dê hemî em destî çê dikin xwe wekî tîroka mo xilka û pêpkê wan li ber çavê te dê hemî çêk em dê hazir kin dê dirist kein. Dê kene siyarê de vê ca dê beyn qismeta me bû kî veçû berê xwe dê dene wêrê dê şol kene heta nîvro heta êvarî ew dê zivrîne ve û her şolê me wesa ew. Evê wextê em xilas bîn piçekî vana zivre li ber destiyê jinka neşin bes kinê vêt em evê xwe seqrî lê den dê helî bi sehkê ev erdê zivir hemî jê vediket sehkê. Ca eve gela xweşî dibit. Di mahîk axiftin ya varê ye.